گوندê bi Xwertê gundekî Kurdiyê li parêzgeha Helebeyê devera Ezazê melbenda Exterînê ji êlê wan Kêtkan malbata Şêxo û Dîdan malbata Hemû. Hin malbatnê Ereb û Türkmen jî lê hene. Ev kengî hatine di dema zinara Erebî de el-Huzam el-Arabî demek mustewtin e. Panava gund 1400 hektar û neşteciyê wê 2100 kes in. Xwe dûrî Helebê ji hêla Bakur 42 kîlometr û dûrî Ezazê ji hêla Rojhilat 22 kîlometr û dûrî Exterînê ji hêla Bakur 8 kîlometr. Çandiniya genmê avî û beşî dikin ceh nîs Kemûn, Baqil û Nok û hemû keskayên havînî taybet, kartol û pîvaz. Çandiniya darên zeytûna fisteq û tirî û hejîra jî dikin. Xwe çemê ezeheb jî tê derbas dibe. Xwedîkirina pez, çêlek û mirîşkê kurmancî jî dikin. Ji hêla gund ya Bakur girek pir mezin heyî tê girêdan bi xelekekê bi girnîdin rê di deverê de gelekî kevinin li gor neşteciyê gund dibêjin dibe 11,000 sal mawê vî gundê. Li derdora gund jî şikeftnî pir kevin hene. Ev şikeft mîna xanînî leşkerî ne. Gava gogbaran tê bi xwe pûlika dibînin neşteciyê gund, qehfika dibînin û kevirê arbeşk. Evana bi rengê tîr û kevana hatin çêkirin. Gund pir işkence dît. Di dema sala 2012 de diwan pevçûnê di navbera rejîmê û opozisyonê de piştî opozisyonê destê xwedanî ser gund û rejîm kişiya bêtir işkenceya gundiya bêtir bû ji bin çavkirin çêbû hewaciz çêkirin derdora gund ji hêla Rojava gotin çê ji bo aramiya deverê lê newabû ew posiyê xwedanî bûn ji bo çi ji bo diziyê û fîdyê dixwestin digot ji bo piştgirtina şoreşê 2015 de pevçûn derket navbera Daeş û van vê opozisyonê de neşteciyê gund çûn derdora gund ji gund derketin mehkê wilo rewşa wan ma piştî got ev opozisyon çekdar reviyan Tirkî wê gavê sedî heftê ji wan tevlî Daeş bûn li gor xwesteka Tirkiye. Dîsa işkenceya gundiya çêbû ji hêla binçavkirinê, girtinê û serjêkirinê û neştecî jî datanîn wan wek xêç yan selîb wan salibandin li ser hewacizê gund sê roja wilo wan dihiştin. Arman jê çibû got millet bitirsînin, teror bikin ta got gund vala bin ew destê xwe dînin ser mal û milkê gundiyan. 2017 de gava ev çeteyên bi ser Tirkî de derbas bûn û Daeş reviya Tirkî bi xwe cilê xwe guhertin Daeş û vegeriyan bi navê Sûpaha Netewî yan el-Ceyş el-Wetenî û ev fesîla Emşat û Sultan Murad û Muhammed el-Fatih xwe Daeş vana. Bêtir işkence dan gund ji bêtir ji berê ji bo gê koçber bin gundî koçber bûn bi rastî bi hêla Cizîrê û Helebê û başûrê Kurdistanê. Ev sedî sih ji milk û malê gundiya ev çete destê xwedanîn li ser mustewtenat jî ava kirine û mustewtenîn ana hene li Bakurê gund ji her deverê Sûriye hatine. Ev agahî gihîştin me ji hêla kesnî ji deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.